Berxwedaniyê we pîroz dikin û em dibdên em jî bi hêza we û bi berxwedaniya we hene. Em jî li kêlek qesedê xwe ne, li kêlek şervanê xwe ne. Em jî çi ji me were xwestin wek gelê Sûriyê giştî em ê bi hevalên xwe re, bi miletê xwe re parve bikin û li kêlek şehîdê xwe bibin. Yanî em bi carekê teslîm nabin. Yanî tedî quwetê me qesedê. Yanî hew quwetê me ye, YPK quwetê me ye, YPG quwetê me ye. Yanî em li hember dijmin bi carekê ne me koçber bikê, ne me ji eger deme em ji Efrîn derketin yanî em ji Şehba jî derketin yanî pir normal bî. Leno me axê xwe mekanê xwe yê esasî hêşt. Yanî dijmin êkê me ji wir derxê yanî bi me kanibe. Na wela miletî me bi carekê li hemberê teslîm nabe. Bi taybet em hêz û moralê xwe ji wana digirin û em ê dîsa piştgiriyê wana din. Eger çi ji me were xwestin em ê kelek wana bisikinin, em ê derbas Sedê Tişrînê bibin, em ê Sedê Tişrînê em ê ava bikin, em ê rizgar bikin. Em daxê em hêz û moralê bi çi awayî em ji wana dikişînin, demê govendê xwe vedigirin, agirê xwe vê dixînin û me'en û teyrê miseyer nav çavê kesna dixînê. Me'en û çeteyê wan tên lê dixînin, derdikin. Dîsa kesê me wi derê berxwedaniya xwe berdewam dike.